Ribçîroka bêjingê û bêjinga Xwedê. Ji bilî te tu kes ranabe çîroka te venabêje. Tu lehengê çîroka xwe yî. Tu avakar û wêrankerê xwe bi xwe yî. Tu berdevkê dil û giyanê xwe yî. Her çiqas dev devê te be jî peyv ji navbera dil û giyan tên. Mejî bi tenê bi kêrî tevlihevnekirina wan tê. Ku ne ji mejî bûya, te jî ji xwe fêm nedikir bê ka tu çi, li ser çi, ji ber çi û ji bo çi dibêjî. Heger tu di xwe re nebîne çîroka xwe bêjî û wê her roj bi xwe re rojê nizanim çend caran wêran û ji nû ve ava nekî, Tu yê bimînî guhdar û guhdêrê çîrokê yên ji bilî xwe û tu yê her biçe sews û lal û gêj bibî. Nehêle ku ew te gêj û mêjo bikin bi derew û rastên xwe. Hemû derew û rastên wan di bêjinga rastiya xwe de werde û guh nede bin bêjingê. Ew ji ser û dilêşiyê pey ve bi kêrî tu tiştekî nayê. Guh nede ser bêjingê jî, ew tê hevdan û dibe malê avêtinê. Xwe bera nava bêjingê de. Yên hêjayî behsê tim di navê de diperçiqin lê dikin nakin dengê wan nagihêje tu kesî. Lewre bin bêjing ji wan dihesidin an diqeherin an didixisin. Çima ku ew di bêjingê de mane û bi wan re neketine jêr û serbêjing wan ji xwe kêmtir û qelstir dibînin, çima ku di bin wan de mane û derneketine ser. Kêm ji serbêjingan lê haybûne pê hisiyane û dizanin ku bi ser bêjingê ketin bêtir ji ber pûçbûn û sivikbûna libê ye. Lewre hew libên navikvala qaşilên bêkakil, dendikên pûç û tovên spî lêxistî bi ser bêjingê dikevin. Heger ne wa bûya, çi karê wan li ser bêjingê bû û çima ew ê bi avêtina xwe ya nav alifê ker û golikê ber malê qayil bibûna? Ji bo niha ev qas serêşî bes e. Belkî rojek din vê serêşiyê bidomînim. Heger rojek wiha bê, çima na? Xwedê mirov afirand, xist bêjingê kilkiland. Serbêjing û dibêjing, binbêjing jê werivand. Yên kumik bûn ser serdest, dibêjing mane serbest. Herçî em yên ketin jêr, bûn binbêjingên bindest. Kumik ma bi kêfa xwe dibêjing lotik dan xwe. Bi hev re govend girtin li me anîn keysa xwe. Bêjinga Xwedê li dar nabihîse qîr û hewar, her kil dike şev û roj bin bêjingan hevdu xwar. Em jî libên hûr û girs ji hev û ji wan bi tirs, yek ji yê din bi guman bê bersîv dimînin pirs. Ku em ya xwe nekin yek, ji me nagere felek. Wê her li me kil bibin du dest û tarbêjingek. Xwarina wan goştê me, karê wan bi destê me, Li pişta me siwar in, tewandin hestûyên me. Vedixwin ji xwîna me, ketin nav nivîna me, em li ber xwe nakevin, şikandin evîna me. Li koma xwebûna me, doz û serxwebûna me. Wan jiyanek saz kirin li ser tunebûna me. Ew xwedî em berderî, ew şivan in em kerî, ew axa ne em xulam, em bûne ling ew serî. Em in yên serê sedê, sêwiyên bê bav û dê. Me ne nan û ne xwarin, mane birçiyên Xwedê. Tu nekî tişt çênabe, rabe bindesto rabe, qey tu nabêje bes e heta dinya xerab e.